Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ehadîsî fî fedlil e'mal ser Pêxember aleyhî selatu weselam hinek hedîsne me re gotine tebekî hindik dixwaze û ecrî xwe jî pir in. Pêxember aleyhî selatu weselam dê men qera qul huwallahu ehed heta yextumha eşra merrat benallahu lehu qesran fîl cenne. Divê kî Sûretül Îxlas, Qul huwallahu ehed, deh derban royê bixwînê. Xwedê Teala qesrekê, malekê jê re cennetê de lê dike. Wextê Seyyidina Umer radiyallahu anhu got va bihîst, got ya Resûlallah em e pir bêjin, bira em pir qesran û malan ji me re cennetê tê de lê bibe. Pêxember aleyhî selatu weselam got Allahu ekber we atyeb. Xwedê Teala hîn ji te zortir e. Te her ku pir bêjî Xwedê Teala wê ecrek pir te dê. Ecrekî pir emelekî qolayê gelê misilmanan. Va mizgîne ji Pêxember aleyhî selatu weselam da pê gunekarê bînê me gunê wan af bin û malne jê ra cinnetê da lê bibin. Û malne jê ra cinnetê da lê bibin.